êrîşa Tirkiyeyê ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê ziyaneke mezin gihand navend û dezgehên karûbarên pîdiviyên rojan e. Mîna ambarên ava vexwarinê lê meydankê û Metsîna û Cindirêsê. Di encama wan êrîşa de ava vexwarinê ser zêdetirî milyonek ji xelkê Efrînê hate birîn û yekem roja bendava meydankê hate ermançkirin di 24 meha yekê sala 2018 de bû. Anko piştî 4 rojan jê destpêkirina êrîşa Tirkiyê ser Efrînê ku di 20 mehê de bû. Herwiha 27 û 3 meha yekê û 6 meha doyan ji aliyê balaferên Tirkiyê bendava meydankê hate ermançkirin û di 6 meha sisiyan ava vexwarinê ser navenda bajarê Efrînê hate birîn û xelk neçar bûn ava vexwarinê ji bîran bikirin û tenha krêzeka avê lê herêma Efrînê durust bûye. û piştî kontrolkirina artêşa Tirkiyê ser herêma Efrînê di 24 meha sisiyan îro li gorî mîdyayên Tirkî ku hikûmeta Tirkiyê tîmeka taybet ji bo dubare avakirin û durustkirina bendava meydankê şandiye û mebest ji wê gavê ji bo careka din ava vexwarinê li ser bajarê Efrînê û gund û navçeyên derdora wê werin belavkirin. Mîdyayê Tirkî herwiha danezanîn ku ew tîma ku hikûmeta Tirkiyê şandiye bendava meydankê pisporin jê dezgehên karûbarên avê ne û tê pêşbînkirin ku di demeka nêzik de ew tîm jê karê xwe bi dawî werin û carek din ava vexwarinê were dabeşkirin û belavkirin.